Saxlemiya hevwelatiyan di navbera nalên hikûmetê û bizmarên bazirganan de. Ji sala 2014 were hikûmeta Herêma Kurdistanê damezrandin ragirtiye. Ev jî bûye eger kêmasî bikevîte mîlakê saxlemiyê. Eldîf amarên Rêveberiya Saxlemiya Parêzgeha Duhokê bo her 10,000 kesan kêmtir ji heft nûjdara û 12 peristaran hene. Ev rêjeye jî gelek ji standardên cîhanî kêmtir e. Jimara nûjdara û jimara perestara û jimara hemî karmendê saxlemî wek dermansaza jî 63 sedê kêmtir e ji ew pêdiviya ew me pêdivîtin ku em xestexanê xwe rêkin. Wek doktorê didana 77 sedê me kêmasiya heye. Wek nûjdarê dermansaz 87 sedê me kêmasiya heye. Wek perestar û karmendên tenduristî 74 sedê me kêmasiya heye. Du nexweşxane nû ke halê hazir kamil in, bes em neşêne bikin belku perestar me nîne. Hevdem giraniya bihayê dermana û pêtiviyet nûjdarî û pişkinîn û klînîkên taybet bûye bargiranî bo hevwelatiyên Duhokê û bazirganî bi saxlemiya hevwelatiyan tête kirin. Gelek ji nûjdarên me, ji dixtorên me gelek dîr keftîne ji xalê qesemê xwe ku wan qesem daye daîmen azarê xelkî kêm kin. Berê evro cêdaxê em ê dibînîn hindek şerîkatê dermanî çi ji derve bin, çi ji nav de bin, welê hatîne ku êş û azarê xelkî yê bûye ticaretek û ev ticarete wekiriye ku hindek nûjdarê me bi xwe bikêşin. Ed sala 2022 de nexweşiya tirsinak penceşêrê bi hemî corên xwe ve li parêzgeha Duhokê bi şêwekê berçav zêde kiriye. Ev e demekî de tana hîç nexweşxane û senterekê taybet penceşêrê ve li Duhokê nîne. Sala 22 1434 new case yani halet niyet penceşêrê hatine tomarkirin parêzgeha Duhokê sala 21 1016 halet bû. Yani nêzîkî 400 haleta 420 haleta yê niyet hatine tomarkirin sala 22. Em sehkenê her dehê reîsî ku kîş kir breast cancer yê penkî hinek jinkê ew reqem êke 22 û ev nexweşiye jî hemî zanin heke em cî teşxîs bikin îlaca wê sed sedê ye lama cî dibêtir lêrê em hemî kar bikin ku bitir merakizê teşxîsî me hebin û xelkî han bidin ku xwe fehs bikin berî ku bigehîte merhelê dî. Nebûna damezrandinê û terxannekirina budcê pêtivî bû saxlemiya parêzgeha Duhokê bûye eger şilayê rêja mîlakî û jimara nexweşxane û nebûna dermanan ve lawazî bikevîte kertê saxlemiyê li vê parêzgehê. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmaniyê Peyam, Duhok.